Salan gelê Sûrî ber xwe dida. Gelê Sûrî ku dixwast aramî li Sûrî çêbibe. Gelekî gelê Sûrî ku bi hevdu re jiyana xwe dikir. Taybet bi salan li hemberî zihniyeta rejîma Behs têkoşîn kirin ku gava rejîma Behs hilweşiya eyne zihniyet careke din li Sûrî hate dubarekirin. Belkî hêviya gelê Sûrî ne ev bû. Hêviya gelê Sûrî ku gava rejîm hildiweşiya belkî hêviya wan ku çarenûsa gelê Sûrî tê diyarkirin. Belkî wan jî di hêviya şoreşa xwe de ku ji beramberî zihniyetê rabûn di we ew hêviya didîn. Bes piştî ku ev zihniyeta HTC ku Sûrî dagir kir û xwe xwe li ser gelê Sûrî ferz kir û xwe xwe hikûmetek nava gelê Sûrî de da avakirin bêyî ku îrada gelê Sûrî tê de hebe û li ser gelê Sûrî komkujiyê pir mezin jî pêk anî. Taybet li Siwêda, li Beravê, li derheqê Elewiya de. Di wê demê de te bala xwe dayê ke eyne zihniyet. Zihniyeta ku salan e ku civakê li beramberî wê têkoşîn dikir. Zihniyeta DAIŞ a ku ku gel yanî me bû metirsî li ser tevahî dinyayê. Ev komana di nava hikûmeta demkî de komî ser hev dibûn û li beramberî civakê û heta roja hîro jî tehdîdên êrişên înternet, êrişê ku ku di nava Di nava civakê de pêk anî, di nava gelê Sûrî de pêk anî, der heqê jin jinan de pêk anî hatin. Rastî jî metirsiyê herî mezin bi xwe re anî. Û li pêş çavê tevahî dinyayê yanî dinya jî dibîne û dest jî didinê ke niha ku gava şer berê xwe dide Ewropa darê wê demê metirsiyê herî mezin tên çêkirin. Dêmek piştgiriya wî dikin. Ku gava bana wî dikin û ku dixwazin pirsgirêka Sûriyê vê re çareser bikin û tev hev pirsgirêke di nava Sûrî de pirsgirêka dike û di xeteriyê li ser gelê Sûriyê. Niha em balê xwe dinêkê 24 saetê xwe mesela gotina xwe dibêjin Allahu Ekber, Allahu Ekber Allahê me giyan e. Tu çima însanan qetil dikî û tu dibêjî Xwedê mezin e. Tu çi dixwazî bikî derheqê ev însan ku ber xwe didê jî dibê Xwedê mezin e. Gava ku em her tim yanî ji bo me Xwedê mezin e. Tu me bikujî û tu bêjî Xwedê mezin e bin navî Xweda de tu gela dikujî, civaka tu nedikî. Tu çi dixwazî tu bikî yanî di nava vê civakê de. Ev komê çete ê ku hîro bin sîwana şer'e de ku li Sûrî komkujiya pêk pêk tînin Vana xeterî herî mezin e. Eyne zihniyeta DAIŞ'ê çawa ku dixwastin gelan tune bikin û taybet jinan careke din li Sûrî pêk tê. Vayê jî me got xeterî herî mezin e li ser tevahî pêkhateyê ku li Sûrî de jiyan dikin. Ji ber tenê xwe diparêzin. Kî ne em jî nizanin. Dibê em Sinnî ne. Sinnî kî ne em jî Sinnî ne. Em jî Sinnî ne. Yanî kî ne Sinnî dixwazin însanan bikujin, qetil bikin. Çi dixwazin bikin? Ji ber vê xeteriya herî mezin ne hîro ku vana li Sûrî de bimînin û bi vê zihniyetê wê bibin xeteriya tevahî cîhanê û cîhan jî vê yekê zanin û dizanin û dixwazin çavê xwe bigirin. Yanî carna bala me dikişînê. Çi dixwazin bikin? Her tim dixwazin lingê xwe li Sûrî bin. Her dixwazin şer li Sûrî gur bibe. Her tim dixwazin xerîteya Rojhilata Navîn di riya Sûrî re biguherin. Ê temam em divê gelê Sûrî jî para xwe ji vî şerî bir û çû. Gelê Sûrî her tim jî di nava têkoşînê de bi salan e. Bû 14 sal in gelê Sûrî ber xwe dide. Ji ber vê jî êdina yên dem hatiye ku gelê Sûrî ji rehetiya xwe bibîne û helwesta gelê Sûrî jî veye. Niha em îro bala xwe didinê ke gelek însanê me gelê Sûrî ne ti dinê derdikevin tehdîda dikin. Çima tehdîda li ser tu mesela ez kurd im tu jî ereb î. Tu çima li gelê kurd mesela tehdîd bikî? Kî dike vê zihniyetê? Rixmî em bi salan hevdir re jiyana xwe dikin. Em kurd û ereb cîran in. Em bi hevdir re mal û merî ne em bi hevdir re ne yanî jiyana xwe bi hev re dikin. Çima hûn dixwazin vê tefrîqê têkin navbera netewan? Hûn bêjin va filan e va filan e va filan e û vê dixwazin bikin. Vaye jî zihniyeta desthilatdar taybet dewleta Tirk a ku hîro dixwaze çareseriyê li Sûrî nê çêkirin. Li gorî me got hêviya gelê Sûrî ji bo ku Sûrî de aramî çêbike û gorî îhsayê ku niha li Sûrî derketin taybet der heqê jinan û zarokan de rastî jî me xeteriyê herî mezin bi xwe re tîne. Ew qasa jin hat rivandin. Mesela ew qas zarok hatî qetilkirin. 8000 însan were qetilkirin di hundirî salekê de li Sûrî rastî jî metirsiyê herî mezin e. Û zaten va îhsaiyana jî li pêş çavê tevahî gelê Sûrî hate diyarkirin. Û gelê Sûrî zaten vê metirsiyê de em dizanin. Gelê Sûrî hîro dibîne ji ber ku bin zextê de ku gava derdikeve li beramberî vê jî ber xwe dide. Helwesta hana ku hat diyarkirin li Sûriyê taybet li Siwêda li beravê ku bang ji Qesedê xwestin ji ber ji ber çi? Ji ber didît li li bakurê Sûriyê aramiya kê ye. Hemû kes bi hevdu re jiyan dikin. Çima dixwazin ev sîstema ku li vê derê jî li wir jî were pêk anîn. Ev komê çeteyê ku rastî şerê bi xwe di nav xwe de nizanê ku kî ne. Yanî seytera xwe li ser tune ye. 25 kom in, nizam yanî gor îhsayê derdikeve rastî jî tiştê xiyalî ne. Her yek seriyak e. Û tiştê di nava gelê Sûrî bi xwe de yanî em bi xwe têkildarî we deran dibin ku xwe dibêjin jî dibê her her saetekê hinek tên cem e. Her saetekê navek derdikeve. Tiştekî ku rastî jî ku kanibê serweriya Sûrî rastî jî kanibê Sûriyekî aram û demokrat bide avakirin li vê sîstema Di heta cî de naxewinê. Xeteriya herî mezin li ser Sûriyê ye. Gerek e gelê Sûrî dawî de jî ez bêm. Li beramberî vê gelê Sûrî jî peyama xwe diyar bê. Tiştekî ku ji jiyanê xwe de em jê bitirsin tune. Em misteqbelekî ku ji zarokê xwe re datînin. Me bi hezara şehîd di vê riyê de dan. Ku em careke din vê desthilatdariya berê li ser me careke din jî ser xwe qebûl bikin, Wê demê jî em nikanin pêşerojekî Sûriyê aram bidine avakirin. Wê her tim şer li Sûriyê be. Gerek e taybet milê jinan de. Rêhevalê jin li kê derê dibin gerek e ber xwe bidin. Ji ber ê ku bedîlê van şera didin em jin in. Dayik in. Dayik bedîl didin. Gerek e jin jî destê xwe bikin yek ku heta em kanibin vê desthilatdarî guhartinê tê de çêbikin ku heger jî were xwestin jî em rakin.